Belê roj baş ji we re hevalno hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Ez ê îro bîhê pez çêkim yanî ji dêla serî ve ez ê sada biyexime nav de. Wê çawa çêbê ez ê dimenasîn eynî wek berê bê dayika min bi çi rengî çêdikir hevalno ez hê jî eynî bi wî rengî ez çêdikim. Bi rastî ji ber ku em nizanim yanî ez dibêjim belkî ecebe ez ji ber ku ez fêrî wê xwarina dayika xwe bûm û wisa bi min pir xweş e ya de jî bi rastî xwarina wê tim çawa çêdikir wê tim serî çêdikirin bi rastî. Ama serî berê wa bi xwe tanîn, wa dikizirandin, di tenûra de çêdikirin. Pir xweş bûn. Ê niha ku em dikirin hezir em dikirin kizirandî ne di firna de her ez dibêjim dikizirêne. Ya de jî eyarkirî ne. Eyarkirî ne û wisa didin ser agir hinkî tama kizîrê dikeviyê de. Ê sade eyarkirî jî qet tama wa tune ye yanî wek ê zemanê berê bi rastî kizirandî serî ê kizirandî pir xweş serî bin pî bin eynî şekil. Kizirendî pir xweş in. Tama kizîrê gava ku bikeviyê de pir xweş in. Bi rastî hevalino çi tişta ku zemanê berê dayik û bavê me kalkê me di wî zemanî de ê ku çêkirine hemî tiştê wa ê ku gotinê wa hem xwarina ku çêdikirin hemî jî bi rastî di cihê xwe de ne. Yanî hemî xwarinê wa di cihê xwe de ne. Bi zanebûnî Weke ku gelek tecrûbe jî ser wa hatine çêkirin heya ku ew xwarin wilo bûy rengî wê tamê didê xwarinê way berê ez dibêjim. Heya tê bîra min dayika min pir zehmetî bi xwarina re dikişand ema tama xwarinê wê jî pir xweş bû. Tê bîra min roja ku tenûr di daran hin çend cara tenûr têne daran ew hilma tenûrê gelkî germ dimênê. Wê rojê dayika me serî tanî dikizirand, wextê got seriya jî dikizirên tenûr pir tê daran gelkî disincirê. Serî dikizirand û wê eynî rojê nehk û serê xwe serê pez ê berxa bene ê kehra bene çi bene ew pir nayê bîra min ji ber ku ez hîn zarok bûm. Tê bîra min dixist beroşê de û dixist nava tenûrê de. Tenûr wisa nava wê divekir ji ber ku gelkî hatibû daran pir nava wê germ bû xweş bû. Nava tenûrê wisa ew terefayê dida alîkî û dixistiyê de û devê beroşa xwe baş digirt û devê tenûrê jî digirt heya di seyan dibiheriyê û devê tenûrê bi xwe jî wisa baş asê dikir ji bona ku ew hilma wê di navayê de bimêne. Sibih dirabû ew beroşa xwarinê tanê bê henek wisa dimixmixî, em dibê mixmix mixmixandin. Pir temeke xweş jê dihat. Yanî ez hîn piçûçik bûm ew xwarinê wa têne bîra min. Heya rojekî min di min di vîdeokî de jî min nêrî li cîkî li bajarekî batiyê jî eynî wisa bûy rengî ew xwarinê xwe hemî firnê wa hene eyn ji dêla tenûrê me ve firnê wa wisa girover in. Ew xwarinê xwe hemî piştî gonanê xwe xelas dikirin ew eynî wek dayika min ser û pê, tawa, ew goştê bi hastuwa, Ê pez giş tevêtin wê firnê çend saeta wisa tê de diman. Mesen piştî nîro bene heya êvarî wextê xwarinê diçûn ew xwarin tanîn eynî bi rastî tameke pir xweş û xuya dikir rengê wê xwarinê pir xweşik xuya dikir. Ew xwarina dayika min hate bîra min. Got wela dayika min jî eynî bi wî rengî dikir. Ew zehmet em nikarin wek wa wê zehmetiyê pir bibînin lê belê eynî wek dayika xwe bê çawa dayika min xwarin çêdikirin ha xwarinê min hemî jî ê dayika min e. Vî va piyê pez jî ez eynî bi wî şikilî çi dikevê nav de hevalino em bi hevdû re lê binêrin. Nehk gerek êvarî me li me dibana ama ji ber ku nehate bîra min, min bi roj nûka hate bîra min, beriya du saete heval nû. Me av berda ser di vê beroşê de yanî wek ku bikewtê. Me avin berda ser, me çend kelek di do dayê de û min devê beroşa xwe nevekir heya niha yanî wek ev du saeta çêbû eynî weke got êvarî bilmênê wisa çêdibe. Yanî gava ku me ra carna tişta ji bîr dike me re bûyî rengî bike eynî weke ku tu dilmênî. Wextê me re dilmênê jî eynî bi vî rengî çêdibe. Nehkê xwe min xweş çêkirina, min şuştina, min limandina û min xistina beroşa xwe î deqa de. Em dibêjin eva beroşa deqa. Ev jî sê piyê heywanan a, ew bi xwe wilo hazir em tênin. Lê ji me re qet kirin, me li malê jî baş şuşt, me bi sîrke, hinek sîrke me berda ser, me got ji bo wilo ew bêhna piya piçikî herê. Me baş şuşt, sê piyê heywanan a. Zarok ji ber ku naxwin ez û hevalê xwe tenê em dixwin. Ez ê vê jî xime nav de yanî bê çawa çêdikim me baş şuştiye em ew jî xiste nav de hevalo. Ez tiştkî dî zêde naximê de sîr yanî serî û nîv sîr ê mezin hebû. Sîr gelekî temayê xweş dike. Çimkî tê bîra me dayika min jî eynî bi vî rengî çêdikir. Serî û nîv sîr yanî çiqas hebe pir xweş çêdibe. Me ew jî xiste nav de. Ê go bixwaze, ê go nexwaze karê nexê nav de jî. Kevçîkek em dibê dermanê sor, dermanê bîbera sor yanî. Îsota sor, kevçîkekî ez ê ximê de tu dixwaze kevçî û hinek kevçîkê şekir e, ne ê mezin e. Û xoya xwe jî heval no, ev xoya min jî ya kara ye ez wê dixim nav xwarinê de. Xoyê çara wê heye wextê ku kelê bê pişt re me re karê xoyê nedî bixiyê de. Tiştê ku dikeve nav de ez didim xuyakirin. Ava xwe jî min kelandiye. Kêtilê me bi rastî xerab bûye. Min jî kêtil nekiriye. Min nestandiye. Eynî vî rengî. Ez dêrim ser vir. Xweya min yanî heya li gorî beroşa xwe, li gorî ku avayê têrê bike ji ber ku beroşa min e pir mezin e. Eynî bi vî rengî heval in. Tiştkî dî ez naxime nav de. Ez ê kelênim wek nîv saetê. Yanî 40 deqeyî falan nîv saet ez dibêjim wê bes bê û pişt re em dîsa bi hev dûr in. Belê hevalino tam nîv saetê deqê xwe min girtin nîv saetê de kelî ez ê beroşa xwe vekim. Hevalino her du ciha gerek me re wiro binêrê ji bona hewa tê dema bê. Zerarayê pir heye wextê ku hewa tê de bimêne. Bi vî rengî çêbûye ama min qet li hev nexistiye. Heval ji ber ku rûnê va linga pir heye, duhnê wa pir heye. Ji bo wê yekê min qet ya falan min tiştek nexistiye de. Ji ber ku ev pir bi rûn in. Rastî gelkî xweş çêdibe. Çêbû tam di nîv saetê de. Vî rengî çêbû hevalo. Ez ê hinkî têxim sêniyê. Ava bacana nakeviyê de. Yanî ê ku bixwaze rengê wê sor bike Pir sor bê ew karê ji xwe re îsota wê zêdetir, bîbera wê zêdetir bixiye ya de ew toz bîber karê bixiye de. Wekî din bi rastî ev ava bacana tê de nabê. Gelkî vîtamînlî ye. Pir qewet e. Xwarineke.